Min çi ji we re gotibû berî niha, Druzî dixwazin korîdorek di navbera wan û navçeyên Hesedê yan jî Rêveberiya Xweser û navçeyên Kurdan de were vekirin. Ji civaka navdewletî Encûmena Bilind ya Rûhanî ya Druziyan vê yekê dixwaze. Belkî hûn meraq bikin mesafeta di navbera navçeyên di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk û û Swêda de çiqas e? Me grafîk li vê derê ji we re hazir kiriye. Eger em Swêda dest pê bikin heta Baxoz, Baxoz di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Demekê keleha DAIŞ'ê bû lê YPG û şervanan ew ji destê DAIŞ'ê derxistin, xistine bin kontrola xwe. Di navbera Swêda û Baxozê de ne mesafeteke gelekî zêde ye yanî bi hesab bikin ji xwe re 380 kîlometre ye. Yanî eger Hêzên Sûriya Demokratîk biryarê bide bixwaze dikare 380 kîlometre qut bike xwe bigihîne Swêda. Çima dikare bi rehetî xwe bigihîne Swêda? Ji ber ku ew çol e temaşevanên hêja. Yanî li vê mesafeta ku hûn dibînin tu bargeheke eskerî, tu hêzeke eskerî tune ye. Rengê zer, rengê di bin kontrola yanî cografya di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Ev rengê kesk jî navçeyên hikûmeta Sûrî ne. Diyar Kurd e, berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington li gel min e. Diyar, te helwesteke nû ya Amerîka di derbarê bûyerên Swêda de heye yan na? Bele dilbixîn niha em Koşka Spî ne. Piştî demjimêrekî dî konferansa rojnamevaniya Koşka Spî dest pê dikat. Em ê bizanîn bizanîn helwesta nû ya Amerîka ser wan çi ye. Berê niha helwesta Amerîka ew bûye ku dibêt yanî ewlekarî bigerêt bo Swêdya û li heman kar de ew digel Îsraîlê axiftîne û digel hikûmeta Sûriya jî axiftîne ku nabêt şer û pevçûn berdewam bibin. We îro wezîra berevaniya Îsraîlî jî li Washingtonê ye digel Wezîrê Berevanê Amerîka jî dicivêt yekek ji wan pirsan û pirsê Sûriye ye. Çunke Amerîka dixwaze ku rêkeftinek ewlekarî di navbera Sûriye û Îsraîlê bihête kirin. Wan dibêjin ku lêktênegihîştin hebûne di navbera Sûriye û di navbera Îsraîlê de. Ew lêktênegihîştin em bê çareserkirin û li piştî hingê rêkeftinek emnî di navbera Sûriye û Îsraîlê bê çêkirin û Amerîka naxwaze rewşa ewlekariya Sûriye têk biçêt û ew dawakarî jî hikûmeta Sûriye kirîne. û dawakarî ji hikûmeta Îsraîlê jî kirîne û Amerîka yanî pir hûrgirî ser xet e digel berpirsêt Sûriya û berpirsêt Îsraîlê ku bituan ew arîşeyê bihê çareserkirin û daxwazê ji hikûmeta Sûriya jî kirîne ku nabêt şer û pevçûn ya xwe bilin pêşelkarî digel xelkê dirûz yan her pêkhateyekî din li Sûriya hebêt ew dirûz bin elewî bin yan kurd bin dibêt yanî rêzê mafê wan bihête girtin û dû jî em wezaretê dervê Amerîka jî ew pirsî. Ew bi zelalî gotin yanî ew dixwazin ku ewlekarî bigerêt bo Sûriya û her şer û pevçûnek çêbibêt yanî ew naseqamgîriyê Sûriya têk dida û ew tişteke ji berjewendiyê Amerîka nîne, ji berjewendiyê welatên navçeyê nîne, ji berjewendiyê Sûriya nîne, ji berjewendiyê pêkhateyên Sûriya jî nîne. Ji ber hindê jî Amerîka serxet e û digel hikûmeta Sûriya û digel hikûmeta Îsraîlê jî diaxivît ku ew kêşe û arîşe bihêne çareserkirin. Yanî ew tişteke Amerîka kar ser diket û îro jî Balwêzê Amerîka ji bo Îsraîlê digel Donald Trumpê jî civînek hebûye. Wê civînê basê wê pirsan jî hatiye kirin. Enê Amerîka dibêjit em çavê xwe sel nanabeyn, em dixwazin em kêşe bihê çareserkirin û em ê çareserî jî bikin. Ê em roke bizanîn Wezareta Derve ya Amerîka û Koçka Spî konferansa rojnameyê henibin yanî çi tiştên nû ser wê dibêjin. Aya Amerîka rêkewtin çêkirîne, rêkewtinê emnî hene yan tenê agirbestekî zarekî heye ne agirbestê nivîskî. Gelek spas bêguman em ê Press konferansa ku li wê derê çêbibe bişopînin, berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurd e. Êrişên Erebên Bedû ji Swêda koçber eşîretên Erebên Bedû hûn dizanin di navbera Dirûz û Erebên Bedû de şer derketibû ew Erebên Bedû ku navbera wan û hikûmetê baş bû niha ew Ereb ji Swêda direvin. Destpêkê dema ku şer çêbû hikûmeta Sûriyê alîkariya wan kir ev ew Erebên Bedû ne li Siweyda çekdarên wan êrişî Drûziyan kirin û rê li ber çekdarên hikûmetê vekirin ku bêne Siweydayê. Lê piştî ku hikûmetê hêzên xwe vekişandin, ew Erebên Bedû ji tirsa întîqama Drûziyan direvin û koçber dibin. Rêberê Drûziyên Sûriyê Hikmet El Hicerî peyamek belav kir û ji xelkê Drûzî xwest ku întîqamê nekin. Li ser prensîba efûkirin û lêborînê bimînin, li wê daxuyaniya wî temaşe bikin. إلى أبنائنا الكرام نحن أبناء هذه الأرض نؤمن بأدبيات وأخلاقيات. Ji bo zaroyên me yên hêja, em zaroyên vê axê ne. Baweriya me bi edebiyata jiyana hevbeş heye û em li ser prensîbên lêborînê dimînin. Tevî wan ziyanên gihiştine ciwanên me, em tu carê ne nejatperest bûn. Em tu carê jî li pey fitneyê neçûne. Em berpirsyariyê dixin ser milê her kesê ku aramiyê têk dide û her kesê karê têkdanê dike. Ew tenê nûnerayetiya xwe dike. Me qurbaniyên mezin ji xwînê dane. Ji ber siyaseta hikûmeta tekfîrî ya ku sivîlan bombebaran dike li şûna ku wan biparêze. Em dubare tekeziyê li ser yekrêziyê û karê hevbeş li gel hevbeşên xwe li Sûriyê dikin. Em dijî fitneyê ne. Em çareseriyê bi rêya diyalogê dixwazin ne bi rêya çekan. Encûmena Rûhanî ya Duruziyên Sûriyê ji civaka navdewletî xwestin korîdoreke ewle di navbera wan û Rojavayê Kurdistanê de di navbera wan û Kurdan de were vekirin. Rêveberiya Xweser jî yekemîn kerwanê alîkariyan şande Swêda. Encûmena Rûhanî ya Duruziyên Swêda Weke bajarekî wêrankirî ew bajar bi nav kir û şîneke giştî ragihand. Ev hûn dibînin temaşevanên hêja alîkariyên ku Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser dişînin Siweyda yekemîn kerwanê alîkariyê ev ji Rojavayê Kurdistanê ji bo Siweyda ji bo Duruziyan tê şandin. Îsraîlê doh bargeha Serok Erkaniya Artêşa Sûrî Koşka Serokkomariyê bombebaran kir. Xelkê Şamê ji wê êrişê ecêb mane. Çawa di bargehên mezin ên dewletê di heman demê de têne bombebarankirin. Welatiyekî Şamê dibêje pêwîst e hikûmet yanî tedbîrên xwe bistîne û rê li ber wan êrişan bigire. Kolanên paytexta Sûriyê yên ku dengê liv û tevgera jiyanê rojane li wan bilind dibû, piştî êrişên esmanî yê Îsraîlê tevgera wan kêm bûye û xelkê wê bi baldarî ziyanên xwe kom dikin. Li Dîmeşqê bi taybet nêzî cihê bombebaranê, hestên hirs û tirsê di nav welatiyan de zêde bûne. Ziyanên ku çêbûne weke tu dibînî cam li ber çû, gelek ziyan hene lê weke min got gelek kes bûne qurbanî. Em jî şikir ji Xwedê re. Ma em çi bikin? Lê em ji ber bombarankirina wê avahiyê xemgîn bûn. Nizanim çima li nava sivîlan bombaran dikin. Gelek cihên dûr hene weke cihê Serokatiya Komarê. Li vir sivîl hene. Niştîcihên Dîmeşqê êrîşên Îsraîlê şermezar kirin. Ku bê hişyarî jiyana sivîlan hat armanckirin û ji hikûmetê xwestin ku bergiriyan bigire û rewşa wan berçav derbas bike. Dema teqîn çêbû em li nava qata çar û pêncan bûn. Deng metirsîdar bû. Min xwest dakevim xwarê. Dema ez daketim ez şemitîm û birîndar bûm. Yekser min ji malbatê re got, Birevin hundir. Ji ber teqînê tiştek diyar nedibû. Weke hûn dibînin avahiya me ziyaneke mezin dîtiye. Şikur ji Xwedê re, ziyan madî ye, ziyan manewî ye, di bîra me de dimîne. Gelo wê ev êrîş berdewam bikin? Divê aliyê peywendîdar rê li ber van êrîşan bigire. Li gorî Wezareta Tenduristiya Sûriyê, di encama bombebarana Îsraîlê de sê kesan jiyana xwe ji dest da û 34 kes jî birîndar bûn. Hikûmeta Sûriyê, êrîşên Îsraîlê weke binpêkirineke serweriya Sûriyê û yasayên navdewletî bi nav kir û bang li civaka navdewletî bi taybet Konseya Ewlehiyê ya Netewên Yekbûyî kir ku van êrîşan şermezar bike û tedbîrên lezgîn bigire da ku binpêkirinên Îsraîlê rawestin. Di demekê de ku karvedanên bombebarana Îsraîlê li ser Dîmeşqê berdewam in, kolana Sûriyê çaverê ye ku ev pêşhata dê çawa bandorê li ser pêşeroj û aramiya vî welatî bike. Solîn Mihemed Emîn, Rûdaw, Dîmeşq.